سر اف دف چلو هاتیه چلو چوه چه بوه چه نبوه کیجان مروفه ما مصایتی مزنه ما اف دف لخصیه چلو لخصیه چو اف تکنیک لکو هاتیه یا اف دف چما شکل او سابوه سر لیکولین سره اصلا نبوه وک پانیله وک ورکشوپه آنها از دخوازم که بحث تاریخ دفعه بکم بحث تاریخ بکن بیرامه چه ده انسان ده اصلا yani insan lekuhati tarih insan çiye işte am dekarin bejin tarih yek amir lekutet yeki insanı halikavin insanı yakam insan lebnerin çima ihtiyaç kirdiye sazek ya amir vak def بکاربینه یعنی یکم سوال ما ویا جگورا لینریم اشته به باور دکم یکم جار انسان جبو خوپارستن یک آمر چکدیه ج حیوانک ج چشتک خوب پارسته دنگک مزن چک ببید یک آمر چکدیه اوی دو هم جبو آخافتن یعنی خبردان اف لیدرم توش لیدری çiçek tertip denge o bilabet. Ama evdefe de binin daireye harekevin ne daire bu? Çünkü sehab dar bir cemiyek henan gelir rahatta yek daire çekirdin. Ya çar habdar cemiyek giredan gelir rahatta yek daire çekirdin. Daire yek defek daire ken geçe bu avdem ke me teger çekir. Çark çekir. Çark ken geçe bu avdem مرو بفکری بلا آمیر مش دایره ببه چما دایره ترجیح کریه yani çima mesela segoş ya çargoş niye daire tercih kırıyor bahse fizika yani insan tarihe de peş dadıçı yakın dengek bir istiye pişta sasal goha o peş dadıçı dengek didi xwazı dengek pakıştırdı xwazı daire frekansı o gelek temizdir derbazı be hatta se goş ya çar goş ya haş goş. Ama menabejin daire per başa ya da se goş ne başa. Denge van cuda. Denge daire temizdir çelibe. Anal dünya moderne bakar enin. Coğrafya o pırmazına def yani bes neyi Kurdana def imrovana insana çünkü gelek evinde çar medeniyeti mezin bu vak medeniyeti İran vak medeniyeti Çin vak Mısır vak Yunan o çar medeniyet bakar henaya ev amir ana mesela Balkan'e def bu le Yunan'ı def bu. Ama ev defek anhaj desteme. Ev farkı ev heya. Gelek amir hen vaku defin. Ama anha ev defkeme bakarenin pişke cühe. Me defek Kurdi de bejin ev def. Çima defek Kurdi de bejin? Saize o, mezni o, peste o, navdere halqe o, her çeşitli o tasire khasır ev defek kijam bulata. Mesela me de bejin def bir ama ki jan memlekettet. Minak bejin mesela bejin gitar. Me bejin gitar aklema köde İspanya'da. Çima çar faktör lazım jibo yek amir Ramza nazar. Çar faktör lazım jibo yek amir bibete o amir yek milleta sahibi o bibe. Yek her baş lexistine o amir lekijan bajarı ya lekijan منطق دو باشترین چیکردن اف آمر لکوه سه سر اکادمی نوتاسیون او کی نویسیه کی جان ملت نویسیه چار اف آمر جد dünyada کی جان ملت بناسین کرن دایا مثلا de bejin gitar de bejin baştırın jeniyar gitar İspanya baştırın çekirne gitar İspanya ev notasyonu avan nüvisine jid dünyaya ev amir İspanya nişandaya. Gitar deste zeryabe
وقتی لإيران دچێت ئەندەلوس ئەو ئامێر جێبەجێ دەبێ ناوی ئەو قەتار دەبێ پشت ئەو لە ئیسپانیا پڕ خۆش دەرباز فۆرمێک تازە پێدا دەکات مە بێژین باڵەمە مەگوت باڵەمە ئەقلەمە کوێتێ یعنی تورکیەتێ لە ئەرمەنیستان باڵەمە تنە هەیە لە ئازەربایجان تنە هەیە لە ئیران تنە هەیە بەڵام ئەف چار سەر ئەف چاوەڕێ هەرێ باش لێخستن هەرێ باش چێکردن نۆتاسیۆنی ئەوان نویسان و لە دنیایەک بە دنیای ناساندران مە بێژین ئامێرە دەف ji gora me herê baş lêxistin li rojhilatê gelek baş mamostanê me heye ev amêr bi baştirîn şêve ji durustkirinê kevinê de ji rojhilatê çêbûye notasyonê ewan dîsan li Êran li rojhilatê benivîsan hatine ev amêr gelek muzîsyenê rojhilatî ji dünya de nîşandiriye ji bo dibêjin ev amirek Kurdiye belam ez dibêjim ev amirekî tevê însan e kê bekaribêne bila durust bekaribêne yani xebatkarî mesela ew amir durust lêxistinê ew heye me gelek dibêjin def gelek dibêjin erbane ev pêv li ku hatiye çima dibêjin erbane çima bes li Tirkiye bekardenê erbane Sûriye biçî nabêje erbane Iraqê biçî erbane nabêje İranê biçî erbane nabêje li lîteratûr li akademiya pêvê erbane tune li kitêbê Evîsta Zertuştê de pêvê erbaneş tune li tevê şairê kevnê me li Mevlana û Hafız û Baba Tahîr û kê heye Mamosta Nalî û Mevlevî û Mehvî û ewan pêvê erbane tune ev pêvê erbane li ku hatiye çima dibêjin erbane çima dibêjin du teze ew heye yekek ev teze min e zibanasînan me piştî axaftim pêvê Kurdî ye erbane ez nabêjim sedased durust e ama heta aniha be qenaata geşme pêvê Kurdî ye Ereb anê pişta demê musulmaniyetî yani 600-700 sal e ev pêv heye Ereb ev amîre hêna ye Ereb anê erbane lew dem hate yekê tizê wisa tizek du heye li bajarê İran li Yezd Zertuşt hen def lê dixin dibêjin arbûne nabêjin erbane dibêjin arbûne agir bûne ji ber agir lêxistin yani ev du tiz heye beçe yekê tizê tir heye mesela li Iraqê mesela erbanê xwe lave erbane ew ê wek erebayekî destî ye çerxê ew hen ve ew çerxê dibêjin erbanê tizek wisa hin ama ewan çiqas qewî ye çiqas durust e ez nizanim ez ser pirtûkê xwe nivîsî ser evê aniha nezanî yani rîşê ew me peyda nekir erbane dîs tam li ku hatiye çi hatiye sedased tiştê me pê ama pêvê def pêvek İbraniye kevîne eslê zaten me aniha dibêjin def debdebe dubdube taftefe toftufe tef pişta ew bûte def amêrê ewîş dengê ewîş pir tesîrê ew ye ser navê ewîş